Qeza Amêdiyê sinûrên şeş nahiye bi xwe ve digirît û rêja giştî ya akinciyên wê jî nêzîkî 75,000 kesa ye. Lê li gor rûniştvanên wê tenê xwedana nexweşxaneyekê ye. Lewma jî piraniya caran gileya hewlatiyên qeza Amêdiyê bi giştî li ser kêmasiyên kertê saxlemî ye li deverê ku hind nexweşxane û nûjdarên taybet lê nînin. Ji layê saxlemiyê ve gelek kêmasî li deverê hene, devera Amêdiyê wek nebûna nexweşxaneyan, her wisa nebûna nûjdarên taybetmend. Em bêjin wek devera Amêdî ku bi tenê yek nexweşxane lê heye, ew jî hemî nûjdar lê nînin. Bi rastî me kêmasiya heye, bi taybetî li bila bêjin nexweşxane, ew nexweşxane di plana me de heker yanî hat ba çêkirin, ez bawer dikim de barê saxlemiyê gelek baştir bît. Wekî dî bi nisbeta bingeha rastî me çi îşkal gel bingeha nîne. Lê me îşkala kêmiya stafê dixtora ya heye, xasatan rexê Şêla Dizê û Sîriyê heta tête Dêrelûkê. Û bi giştî jî yanî barodoxê yên menteqê me gelek cara gel berpirsê yanî bila bêjin hikûmetê jî behs kiriye ve jêrxana Amêdiyê yanî bi rastî bi mana va kadire henê pêşkeftî gelek bi zehmet e. Endamekê Lijneya Saxlemiyê li Parlemanê Kurdistanê jî dibêjît, Yek ji egera ew e ku çi nexşeyên zanistî bo deverê nîne û hemî arîşên saxlemiyê me gihandîne parlemanî û hikûmetê lê tan û ke çi tiştek nehatiye kirin. Kertê tenduristî li vê deverê gelekî arîşeyê tey, pêtivî û kêmasî dimişene. Çi pê nebêt êkî ji egera ku çi nexşe yê ron û aşkira û yê zanistî bo vê deverê nîne. Xestekî li vêrê bû ya sed textî du ca berê binyatî bo hatiye danan heta nûke bes berê binyat e. Ev arîşe û ev daxwazê û ev pêdivî ye. Hemî bi rapor li ber destê perlemanî ne û ber destê hikûmetê ne. Ew dem çû ku wextekî bêjin wila layenên berpirs hay jê nîne. Bes heta nike çi pêngavê cidî nehatine di vî barî de û. Li seranserî qeza Amêdiyê tenê yek nexweşxane û 24 bingehên saxlemiyê û neh nûjdar lê hene. Ev di demekî de li gor standerên cîhanî bo her 10,000 kesa pêtiviyê 18 nûjdar hebin. Lê li seranserî parêzgeha Dihukê ya pêtiviyê her 10,000 kesa heft nûjdar hebin. Ev rêjeya kêm ya nûjdar e jî ji ber kêmiya derçûna qutabiyên pizîşkî ye ku salane tenê 40 qutabî derdiçin. Ev di demekî de ye ku ya pêtiviye salane 150 qutabiyên kulîja pizîşkî derbiçin. Nihat Ûremariyê NRT, qeza Amêdiyê.